gelê di nava Şêx Meqsûd û Eşrefiyê de derketin gelek birîndar hebûn, şehîd hebûn û gelek malbat hebûn ji hevdû qut bûn. Kes nizanibê zarokê wa çûn ku, dê û bavê wan çûn ku. Îca ana ez li gel ciwankî me ku xwedî pêwîstiyên taybet e. Ji Efrînê yê li Şêx Meqsûdê dima, xwedî pêwîstiyên taybet e, hûn wî dibînin ne gotinekê dike ne diştexile û ne jî malbata wî diyar bê li kur e. Lê belê hêvî dikim çi kesê ku vî dîmenî dibînê, bînerên hêja, bikaribe kesekî ku wî nas bike, bikaribe agahî bide malbata wî. Niha ev nexweşê ku xwedî pêwîstiyên taybet e, ciwanekî ji Şêx Meqsûdê bû, niha li nexweşxaneyên bajarê Reqayê têye dermankirin. Li vê derê li Reqayê ye, çi kesê ku vî vîdeoyê dibîne, hêvî dikim. Bînerên hêja, li nava wan sûcên şerê ku dagirkeriya Tirkiyeyê dikir, di nava wan birîndarên ku digihan Dêrhafirê zarok gelek hebûn. Niha zarokek li gel min e bi navê xwe Menan Mihemed e bi temen 15 sal e. Menan tu bi xêr hatî nava me. Destpêkê bizanibin birîna te di kur de ye. Lingê min û destê min û novêlkê min. An tişt nedî bes di meşfê de li me dixistin. Tu di meşfê de bû? Ê we çawa dikir hîsar bû? Di meşfê de li me dixistin. Ne xwarin, ne vexwarin, ne av, ne tiştek. Merheba. Navê te çi ye? Mêrvan. Mêrvan. Mêrvan tu çend sal î? Na. Tu neh sal î. Te li Şêx Meqsûd çi dî? Malê we çawa bû? Tu li kur bû? Li wir çi dibû? Hana dibî. Gî da bibotin. Mistev wal dê xistin. Mistev şê xistin. Gî hewş xelkê dixistin. Hûn tirsiyan? Çar zarok min û kulfetê min û ez û xwişka min û bavkê min şehîd ket. Dayik û bavê te şehîd ketin? Na bes bavê min. Bavê te şehîd ket. Û ka xwişkê te nî dikanîn zarokên te? Zarokê min hovan e di dil werin û keçikê min hove û lawikê hove kulfet jî daxistin teswîrê. Ê xokê min û mêr ve çî ew derket çî Efrîn. Em jî dibistan ji mal mokîne tine em xwe molgînin. Û mokîne tu hebe jî lê dixistin qezif dovêt. Ê çatin bî em derketin o. Û em gêne birîn kesî me rokê tine. Ê ji bor bî em di misteşfê de man. 5 roj em tê de man. Ênê heta qiçikê biçin derva menewî derketo. Paşê tolî orta qiçik tane rifet sîn. Ev robî ovî sêrû ji merinor. Ênê me li devî xwe ew kir ew me hebekî weno me ew dikir. Av tine bû. Av tine bî. Xwarin jî tine bî. Derman tine bî me xwe derman kiro. Tiştek bes çend kart hebîsî demal me bîn. Yanî ê zêde zêde dêşî me didoy. Olî de heval me ma û dîsa jî neyşt nav me kevî. Dibaba ket îçê înê ket îçê ewê. Tolî paşê ew berdin cem me xwe sikî ma î. Ber wî hevalat kema me dan me ku hewzrî xwe bikin îhtîmalên we bikin. Kîma wî li ew kirin ji bo bêhna we biçike. Bînê me ew bê. Nuka heta nuka ez ew dibim dayîqim nefesê min pê. Berê min re ji te hez bise ye.